Ji qetilkirina însanê me bigire heya şewitandina xwezayê Kurdistanê hemû rê û rêbaz bi kar anîn. Niha jî nivîsên Kurdî li Bakurê Kurdistanê li ser her deran tê rakirin. Nahêle bi zimanê Kurdî were axaftin. Cil û bergên Kurdî qedexe ye. Herî dawî jî ji bo govendgirtinê sê xwişk û dayik hatin girtin. Yê ku li hember wan çalakî kirine ew jî girtin. Ev diyar e hûn ji çanda gelê Kurd ditirsin. Hûn çawa ji hebûna Kurdî ditirsin, hûn ji belavbûyîna çanda Kurdî jî ditirsin. Çanda gelê Kurd çandeke dewlemend e. Erdnîgariya Kurdistanê cihek dewlemend e. Ji hemû mirovahiyê re derguştî kiriye. Ji ber vê faşîzma akp û MHP bi hemû rêbazên qirêj yê ji para xwe ji mirovahiyê nagire, êrîşî gelê Kurd dike. Rêberê gelê Kurd li hemberî desthilatdariya xwe tehdîdeke mezin dibîne. Ji ber wê tecrîda li ser Rêber Apo êrîşên li ser çanda Kurdî ne. Êrîşên çiyayê Kurdistanê êrîşên çandî ne. Biryara darvekirina jinê li Rojhilat êrîşên çandî ne. Hemû êrîşên li ser gelê Kurd êrîşên çandî ne. Li Kurdistanê Kurd nikare bi zimanê xwe biaxive. Ev maf nayê dayîn. Lê bila bizanibe mafê zimanê dayikê mafê însanî yê herî xwezayî ye. Faşîzma akp û MHP, Esad Oktay mînak girtin ew li ser xeta wî dimeşin. 12 Eylûlê derbas kirin. Dema mijar dibe gelê Kurd her tiştî dikin. Em gelê Kurd dixwazin bi zimanê xwe helbestan binivîsin. Em dixwazin şanoya Kurdî bilîzin. Ev vî mafî naxwazin. Ev mafê me ye. Em jî wek jinên Tevgera Hîlala Zêrîn ya Çand û Hunerê bûyera dervekirina her du hevalên jin li Îranê û binçavkirina çar hevalên jin ji ber cilê Kurdî dîlan girtine bi tundî şermezar dikin em li vir dibêjin ji govendê netirsin. Govend kêfxweşiya di navbera gelan de ye. Ey akp û MHP! Qedexeyên we bibe faşîzm, govenda me bibe azadî. Govend sembola têkoşînê ye, neviyê Kawe yê hemdemê sedsalan e. Li Mezopotamyayê govenda azadiyê digerîne. Kes nikare pêşiya govenda azadiyê bigire. Ji ber ku govend berxwedan e, govend dîrok e, govend nasnameya Kurdan e. Bê govend têkoşîn, bê azadî jiyan nabe. Bi govend û tilîlî em ê tecrîdê bişkînin. Ji ber wê em dibêjin, govend ya me ye, gotin ya me ye, tilîlî ya me ye, îrade ya me ye. Li hemberî faşîzmê şoreş şoreşa me ye, şano jiyana me ye, helbest hestê me ye, stran dengê me ye, govend rengê jiyana me ye, ziman hebûn û xwebûna civakê ye, zimanê me rûmeta me ye. Bê ziman jiyan nabe. Em ê li çanda em ê li çand û zimanê xwe xwedî derkevin. Yekî 80 2024 Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok.